Peywest bi vê mijarê jî digel berêz Kamuran Tanhan Parlamantarê dem Partiyê li bajêrê Mêrdînê wê gotûbêjekê bikin. Berêz Kamuran dem baş xweşhal im ku îro tu digel me de li ser vê mijarê em ê nîqaşê bikin. Destpêkê kak Kamuran behsa merasîmê dike, merasîma çekdanîna PKK bikin ku niha mijara herî giring e. Dibêjin di vê hefteyê de di navbera 10 heta 12 li Herêma Kurdistanê li parêzgeha Silêmanê birêve diçîtin. Zanyarên we hene merasîm kengî birêve diçîtin, li ku derê birêve diçîtin we kî vexwandiye ji bo vê merasîmê ji aliyê Dem Partiyê ve, ji aliyê Herêma Kurdistanê, ji aliyê hikûmeta Tirkiye kî wê beşdariyê biketin? Rastî naveroka wê em ne serwextin ez wê nabibêjim ji ber ku di navbera Birêz Ocalan û partiya wî de yê ev proseya goyê çi ev pêvajoya goyê dest pê bike a li çekdayîn ez bibêjim. Wê li ku bibe wê kî tevlê bê ser wana partiya me ji xwe ragihand bi awakî çikî. Em dixwazin wek dem Partî em dixwazin ku ev mijara ku çekberdayîna dîrokî li gorî Rojhilata Navîn û taybet Kurdistanê dîrokî em dixwazin rojnamevan tevlê bibin. Ji xwe ji bo wêna bangawazî kir we jî anî ziman di bultena xwe de. Em karin vê nabibêjin lê diyar ne diyar ji alî me ve kîjan rojê yê kî tevlê bê wê çawa bê bi Temam rastî. ji dem Partiyê kî wê tevlî bibîtin? Yani min gote wana bi rastî herhalde wê MYK me tevlê bibe ez wê nakarim bibêjim û dibe ku hevserokê me jî tevlê bibin wê şandekê amade bikin dem Partî hîn ser wêna ber ku dîroka wê ne diyar e em jî nizanim rastî wê dem Partî şandeyekê amade bike ji bo wê roja dîrokî ku em bibêjin. Zor baş e. Kak Kamuran, hîn weke dem Partî Ji pêngav û qonaxên vê pêvajoyê razî ne, yanî bi dilê we diçe pêş? Em dikarin bibêjin yanî her çiqas di va mînakê dinyayê jî di ev hene. Carna berî niha jî di weşana xwe de anî ziman got pêl bi pêl carna kêm dibe carna zêde dibe. Dinyayê jî mînakê wê wilo heya îro hatiye wek Kolombiya, wek Îspanya, wek Îtalya em dikarin mînaka hema bêjin. Carna qut dibe hevdîtin, carna zêde dibe. Yanî rihê vî karî wilo ye. Wê carna baş dibe bi dilê me here, carna jî jî bi rastî wê ne bi dilê me here. Lê îro qonaxa ku em hatinêne wek dem Partî em dikarin bibêjin qonax ku me dixwest ku bêye. Ji ber ku Tecrîta li ser Îmra li Rabê û hevpeyvîn yanî mase bê dayîn. Ji xeynî şer û pevçûnê biaxivin mase bê dayîn û muzakere bên kirin. Yanî tabî kî ev me dixwest ji roja ewil jî me dixwest ku ev mijara ku şer û pevçûnê di nav bera pkk û dewletê de me dixwest ku bi awakî fermî û awakî muzakere bê qedandin bê meşandin. Ê îro em li wê noqtê ne ji xwe em jî karin bibêjin em wêna Baş e Kak Kamuran. Him bi hêvî ne weke dem Partî ku di vê pêvajoyê de mafên Kurdan bên gerentîkirin di Tirkiyeyeka nû de. Ê bêguman em bihêvî ne yanî kesekî Kurdistanî ku ji vê pêvajoyê de ne bihêvî be bi rastî ez şexsen nabînim. Çima em nabînin? Ji ber ku li Bakurê Kurdistanê 100 sal zêdetir mafê Kurda hatî binpêkirin, zimanê wan hat naskirin, çanda wan hat fetisandin. Me nikarîbû strankî xwe guhdar bike. Îro roja ku em gihanê ne êdî li Seraya dewleta Tirkî wek serokwezîrê wêna şandeya Îmraliyê bi awakî fermî qebûl dike. Wek hûn dizanin 2013 û 15 jî pêvajoyek bi vî bi rengî hatibû destpêkirin lê dûra wî wextî serokwezîrê wana got ez vê pêvajoyê nas nakim. Hayê min ji vê pêvajoyê tune yî û xera bû. Lê îro nuqta ku em hatine nê wextê ku serokwezîr bi awakî fermî şandeya Îmraliyê Ew şande ser navê Rêzdar Ocalan çû wê derê. Ev qonaxik muhîm e ez dibînim. Baş e Kak Kamuran, tu bi xwe jî dizanî ev ne cara yekê ye pkk çekê xwe didanêt, ev ne cara yekê ye pkk xwe hildiweşînî, ev ne cara yekê ye ku pêvajoya aştiyê û çareseriyê li Tirkiyeyê dest pê diketin. Lê beşek ji akademîsyenan dibêjin îtir vê carê cidiyetek heye. PKK xwe helweşandiye. PKK wê sibê rojê de çekê xwe jî da binêtin. Îtir yanî Kurdan pêngavên baş avêtîne. Abdullah Ocalan di zîndanê de pêngavên baş avêtîne ji bo niyet paqijiyekê, bo cidiyeta pêvajoyê. Lê dibêjin ji aliyê dewletê ve tiştek nebûye yanî pêngavekan baş nehatiye avêtin. Hûn çawa vexwendinê bo vê yekê dikin? Hûn di wê baweriyê de ne di sibê rojê de ji aliyê dewletê de komîsyon were pêkanîn, mafên Kurdan werin cêbecêkirin, yanî tiştek nemîne bi nava kêşeya di navbera Kurdan û Tirkan? Yanî vêna bi rastî ser vê pêvajoyê ê ku erênî nekin wê pir bin. Ev fikrê ku te gotin wek akademîsyena, wek rewşenbîra dibe ku bêjin fikr û ramanê xwe bêjin. Em wana jî bi rastî guhdar dikin, em wa jî dihesênin. Lê belê ew kesê ku heya îro digotin çima pkk bi çek siyasetê nake. Îro hatiye astekê ku siyasetê bide çima pkk çek datîne şer nake. Yanî em ketine nav rewşik wilo. Ji alîkî re şer û pevçûn ji alîkî siyaset nabe. Yanî divê êdî em li pêşeroja xwe, li pêşe siberoja xwe binerin. Ya wê ev mijara li Bakurê Kurdistanê ku hikûmeta Tirkiyê dimeşê bi awakî çekdarî wê dewam bike ya jî bi awakî siyasetê, bi awakî diyalogê, hevpeyvînê wê dewam bike. Divê ser vêna em bibêjin. Tabî kî ku em ser vêna bifikirin, fikrê me û aliyê ku em bigirin aliyê aşitiyê û gotûbêjê ne aliyê pevçûn û şer. Em karin vêna vekirî bibêjin. Ez bawer im hemû Bakurê Kurdistanê û Rojhilata Navîn tevayî Kurdistanê heta em bibêjin û Rojhilata Navîn wê vêna erênî bike. Rastî di va demê ku dest pê kir piştî 27 Sibatê ku bangawaziya Rêzdar Ocalan hat û pê de me pir wek dem Partî em pir bi fikir û ramanê ku cuda cuda em hatin cem hev. Ê ku dem Partî, ê ku ne dem Partî ye, ê Bakurê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Ewropa hemam hatin cem hev. Ev pêvajoya ku dest pê kirin erênî kir. Ha çi ye dibe acaba? Biborîne. Ev pêvajoyê me got beriya niha jî hebûye. Hewlên we çi bûne ji bo vê yekê hîn weke dem Partiyê digel aliyên din ev ê pêvajoyê bibe nava parlamentoyê de di bin banê parlamentoyê de çarçêweyekî qanûnî yasayî bidenê. Ji bo vê çendê sibê di sibê rojê de bi yasa bi qanûn her aliyek mafê xwe wergirîtin. Rast e. Yanî ji xwe piştî vê çekberdan ya jî çek weko wê berî anî niha anî ziman du wêna du wek komîsyonkê ku bê avakirin li bin sîwana parlamentoya Tirkî dihat niqaşkirin. Bi rastî jî herhalde wê dest pê bike. Me wek dem Partî jî ji serokê meclîsê re me pêşniyariyê xwe dan. Gelek partiyê din jî dan, hê din jî amadekarî xwe dikin. Ez bawer im wê vê heftiyê ew jî bên qedandin. Di navbera 35 40 kesî wê komîsyonek ava bibe û ev komîsyon li ji bo civaka demokratîk a Tirk yanî Tirkî çawa wê demokrasiyê pêş bixe wê wê xwe qebûl bike çi pêwendiyê wê hene em bibêjin jêr dibêjin hîn qanûna terorê ji bo Kurda vêna pênase dike û vêna cezeyê giran dide siyasetmedar. Ez biborîn ez dawî bikim. Wê mesela ser vêna wê bêjê divê bê guhertin, ez mînak bêjim. Ê go di vî şer û pevçûnî de gorê wan xuyayîn, ê go windayîn, ê go neheqî li we hatî kirin, ê go hatine qetilkirin, çi mafê we heye? Divê çi bibe ser vana hema wê ev komîsyon pêşniyarê xwe ji meclîsê re bêje, meclîs jî wê vêna bike wek qanûn û ragihîne, bike erênî bike. Kak Kamer, eger bi kurtî bersivan bide min du pirs mayne, kurtî bersivan bide. Sibê, me girtî sibê pkk çekê xwe danî weke niyetpaqijiyek li hember Tirkiyeyê. Qonaxa piştî çekdanîna pkk wê çi bîtin ji aliyê dewletê ve? Yanî tiştek we heye li pişt perdeyê em medya nizanîn? Ya tiştekî li pişt perdê tune ye. Dem Partî li pişt perdê tiştekî nake. Ez vêna vekirî bibêjim. Ji alî we jî bila bê ragihandin. Berî niha jî me anî zanin. Piştî vê çekberdanê wê komîsyonek a bê avakirin. Li vî welatî, li Bakurê Kurdistanê 100 sal çi bûyî? Mesela Şêx Seîdê ka gora wî ya jî ne diyar e. Çima ev eşkere nabe? Wê ev komîsyon ez mînak bêjim ser vêna wê bêje kî divê gorê wa diyar bibin. Malbat ser vêna di hewldankê de ne divê hûn sererast bikin. Û gelek tiştê de. Mafê Kurda çi? Dest xweş. Erdogan dibêje niha daxuaniyeka wî heye dibêje di çend rojên dahatî de dê digel Şanda dem Partiyê bicivin wê kom bibin. Hîn wê çi ji Erdogan daxwaz bikin yan wê behsa çi bikin? Daxwazên we çi ne ji Erdogan di vê kombonê de? Ê daxwazên me dem Partiyê em dixwazin civakek demokratîk û aktor bi hev re rû bi rû bê axaftin. Mesela ji alîkî dewletê tu dinerê heme derfetê wê heye, heme îmkanê wê heye bi kar tînê. Çi dibe, çi nabe, çi dibe ji alîkî din jî ê ku vê pêvajoyê dimeşînê Rêzdar Ocalan e ama di giravake zindankê de ye. Divê pêşî mesela Şertê wa bin wek hev. Şertê dewletê çi ye? Şertê Rêzdar Ocalan jî divê ew be. Ji ber ku ser partiya xwe, ser partiya xwe nî ku fes kiriye pkk ya jî KCK li şîropê de em dibêjin pkk êdî nemaye. KCK şervanê wa ez çawa bêjim ser wana wê çawa etkê rol û mîsyona wê hebe. Ema wilo bi çûn û hatinê û tenê bi bi şandeyekê nabe ev kar. Wextê ku bibe divê rolê wa bo ku rola xwe bê nivîsandin lê bê bê meşandin şertê wa wek hev bin. Ew jî çi ye? Derketina wî ya jî azadiya wî li fîzîkî ya jî bi bi partiya xwe re rû bi rû karî bê temasa deynê. İşte wextê ez bixwazim dikarin hevdîtinê bikin, wextê ez nexwazim nikarin hevdîtinê bikin. Bi rastî ev ji bo pê bo pê pêvajoyê ne erênî ye. Gel jî vêna dibîne. Bo jî anî ziman. Lê belê dinyayê de mînakê vêna pir in. Em bibêjin heya îro mînakê dinyayê jî wek ev 2025 a ku dest proseya ku dest pê kiriye bi demeke kurt di nehatiye vê astê. Heya tê vê astê gelek gelek wext derbas dibe û gelek bûyer dibin. Tabii kî em ji vê vê pêvajoya ku dest pê kiriye em bi hêvî ne. Em bawer in wê tiştê xweş jî bibin. En azindan em karin bibêjin a dawiya dawî şer û pevçûnê bisekinê wê gotin bê bê meşandin wê siyaset bê meşandin. Kak Kamuran her bijît. Berêz Kamuran Tanhan Parlamentarê dem Partî li bajêrê Mêrdînê tu mêvanê min wez gelekî keyfxweş bûm. Hîn her hebûn serkeftî bin îşallah. Spas weşan xweş dem baş. Her sax bî.